Dîsa Kurd dibêjin cîhan bi dor e, mirov li jêr e yan li jor e? Cîhan bi dor e, yan merol jêr e yan merol jor e. Şivan Perwer dibêje ez dibê qey stranek wî divê. Eger xwîne karê dinyê tim bi dor. Geh li jêr û geh li jor. E? Karê dinyê tim bi dor. Belê. Belê çerxa tişkî wilo ew stran me hefz nekiriye bes yanî wiloyî cîhan geh li jêr geh li jor yanî tê tim ne li jor e yanî tê carna tê tê dakeve binî wê hinkê di derkeve jor divê mero yanî qenaeta mero jî bê ha ino dinya ne ji mero tenê re ye û ev jorbûn ne ji mero tenê re ye yanî wê hinkê di berê li binî bûn feqîr bûn tişkî wa tune bû nedihatin naskirin kesî ew nas nedikirin nexuyanî bûn wê ew îcakê wext zemanek bê wê wê ew herin jor wê dengê wan çêbibe wê xelk wan nas bikin wê ew bibin wicehaê eşa milet wê ew dawa safî bikin bîkûn ê te tu yanî dewra te tu berê jor bû tu daket binî ew ê derkevin jor. Ev cîhan bi dorê ye ev dinya bi dorê ye dinya bi dorê ye tê rokê wê tê carkê tu li jor e wê tê dakeve binî yekî du wê li jor be û lo bi vî şiklî. A û carna digotin jî digot kevirê kevirê newala çûn serê cara û kevirê serê cara çûn newala. Yanî ew jî wilo wek mesela wextê xatûnê yek wilo got ma mala bavê min çi halê wan û got wela gurrî bûye gurrî bûye bûye sermiyan. Ê wela gurrî bû bi sermiyan mala bavê min qeliyan. Yanî bi gelek mana tê gotin. Dinya wilo yî bi vî şiklî yî bi rastî. Ji xwe şivan dibêje. Divê mero divê mero qenaeta mero hebe. Inu ne tim ez ê wela xelk tim wê navê min bêjin û xelk bi serê min sûn bixwin û xelk tim ez ê ez ê pêşkêş bim û na. Wê rok bê ez ê dakevim wê xeyrî min hilkişe jor. Ev dinya bi dor e ya li jêr ya li jor bi vî şiklî. Geh li jêr li jor. Ewa şivanî te got te dibêje vaye nêzîk bûye dema me karê dinyê tim bi dor. Eh bi dor. A a din jî a din jî ew jî li serê ji xwe van camêr jî dinivîsînin ew jî dibêje kur dibêjin cîhan çerx e digere geh rast û geh çep. Çerx çerx dolab e. Çerx erê mesela digot çerx bisikilêta carna digot çerx. Û me jî digot çerx û felek. Çerx û felek. Çerx bi zimanê efganiya çerx çerx dolab e bisikilêt e. Yanî digere digere. Ha çerx û felek. Ve ev jî cîhan çerx e. Digere geh li rastê geh li çepê. Geh li rastê geh li çepê. Yanî li rastê yanî li gor li gor kêfa min tê. Wextê ku bû li çepê mana ta xwe ne li kêfa min tê. Wextê geh li rastê geh li çepê. Yanî wextê ku li rastê bi mana ta xwe li salhê min e û ez dema min e. Dem dema min e. Go go Seîd Axa ji ji Hecî Yûsifê Qasor go go axa defa te dibê dem dem dema te ye. Erê bikûn wextê li aliyê rastê bi dem dema wî ye. Gibû li aliyê çepê ne dema wî ye. A ev. Cîhan çerx e. Çerx û felek. Çerx. Erê wallah çerx e. Lê a din ez dê belkî ana em ji cîhanê derbas bûn. Ji xwe ev sê li ser cîhanê bûn, ana jî li ser cihûwa ye. Kurd dibêjin cihû ku xizan cihû ji xwe mamoste zanê cihû yehûdî ne. Cihû ku xizan dibin di defterên kevn de digerin. Kurd dibêjin. Me got ev pendana bi rastî jî tim wilo manen wilo sethî jêr hene û manen kwîr jî jêr hene. Yanî yê cihû wextê ku feqîr dibe defterê kevn vedike. Li defterê kevn vediger, defterê ku hildanî bû ser refka deyn meynê wî kevn li wa vedigere. ji bo giş xelkê bihesilîne û bîne. Îca carna mitirb jî mitirb jî gi dibû çele û dawet tune bana û ew der îca kê qala xwarina daweta dikirin û qala daweta dikirin wensa xwe bi wilo derbas dikirin. Yanî behsa va tiştê wilo dikirin. Wextê gava îca cihû jî li defterê kevn vedigerin. Yanî gel yanî ne her kes ya îca ser ê cihû anîne. Xwe her kes wextê gava dikeve lê teng dibe li defterê kevn vedigere. Dikeve mihnakê de li dostên xwe yî kevn vedigere. Dikûn muqataa wa dosta yanî ji bîr kiribûn jî. Dikûn ew dostana ji bîra kiribûn. Ji bîra kiribûn. Bes ket tengayîkê de wek evê cihûyî gi ket feqîrtiyê de li defterê kevn vegeriya. Ez jî li dostê xwe yî kevn vegerim îca. Li dostê xwe yî kevn vegerim dikûn meselen bi miv bê me înqaz bike û me bi ser xe. Ev mesela ê cihû gi defterê kevn vedigere wek me got gi mitir birçî dibin qala xwarina daweta dikin. Baş. Ya din dîsa kurd dibêjin cîranê nêzîk zûtir tê ji birayê dûr. Cîranê nêzîk ji xwe yanî ewilî wê xwedê neke çi musîbet mala te çêbibe cîranê te berî birê te wê pê bihise wê bi te vê wê te wê bi te vê tu ne yanî birê te ne li ba te yî birê te dûrî te yî birê te dûr e va yanî eslen dûr e eslen dûr e bes ev cîranê te yanî ji birê te jî muhimtir e ji te re cîranê nêzîk berî birê te yî dûr e wê berî birê te yî dûr li ser mişkila te disekine li ser musîbeta te yanî carna em ne em ne şert e birê min jî dûr be mimkun e ez jî ne li malê bim ez jî ne li malê bim û pîreka min û zaroka min li malê ne û hadisak bi zaroka min çêbû cîranê min lawkê min wî lawkê min wê îsaf bike wê pê bihere wê yanî ew cîranê min yanî ji min jî nêzîktir e ji min jî nêzîktir e ez tevge ez xwe malxweyê malê min jî û xwediyê malê min jî ew cîranê min ji min re muhimtir e ji min jî ji min jî muhimtir e ne bes ji birê min muhimtir e ji min jî muhimtir e ew cîranê min cîranê min divê eleqa min bi cîranê min re eleqa yanî mîsalî be mîsalî cîrantî tiştiko ku tune çênabe yanî tu seba cîranê xwe bikê çênabe tu tadê li namûsa cîranê xwe bikê çênabe tu ji ber vê yekê ji ber vê yekê ji ber ê wê te înqaz bike û heyata te û zarokê te xelas ke agirek mala te keve kehrebak çêbibe kontakek çêbibe zarokî te xizanak bi ser dibikeve beradak bi ser dibikeve tawîlak bi ser dibikeve ê bi nêzîk û bi layê te vê cîranê te yê ne birê te yî û ne tu yî jî tu jî ne li mal e tu jî ne li mal e febitalî cîranê nêzîk ew ê gi mero gelekî divê hirmeta wî bigire ew cîranê nêzîk ê mala min bi mala wî ve gi ez namûsa wî û kerameta wî û erda wî bihimînim ji a xwe jî bêtir ji a xwe jî ha febitalî ev maniya wê yî kwîr jî heye û maniya wê yî sethî jî heye. Belê. Fe gerek evaya di bala mero de be cîranê min cîranê min. Yanî tiştik wek cîranê mero tune. Yanî bi rastî yanî ne birê mero û ne bavê mero û ne zarokê mero cîranê te mala te enqaz dike, agirê mala te tefrîne. Fe bi talî gava gi tu jî bilmuqabil gerek îca tu jî ne seba wî bike, ne esrarê wî derxe, ne yanî yanî kêmanîk wî çêbibe tu here te wî bifedihîne tu wî çîk bike li nav cîranê te gelkî muhim ji te re. Cîran deriyê malê. Erê. Cîranê nêzîk fi'len ji birê dûr gelkî jî çêtir. Û ji me wek min got ji me roj jî muhimtir e. Ji me roj tu ne tim li malê yî cîranê te li malê ew ê zarokê te qaz bike ew ê para te bide. Rast. Vî şiklî. Ya din kurd dibêjin cilê nû zarokan geş û kêfxweş dikin. Û ev jî cê xwe de ye. Ev jî cê xwe de ye. Di eydê de çi eyda hebû em ji eydê heta eydê me cilê nû li xwe dikirin. Hew. Ê me çilo ne kêfxweş manaya. Em ê çilo em ê çilo pê ne ne bes kêfxweş. Me gelkî xwe bi wan cilê nû didî. Gelkî. Lê ji me re cil nedihatin kirîn ille di eydê de. Fe îca zarok zarok yanî wextê cilê nuh lê dibin wilo dibiriqîne, geş e, kêfxweş e, mebsût e, xwe bi wa çeka dibîne, bi wa çekê nuh. Yanî ev pend jî bi rastî di cihê xwe de ye. Îca wek mişter got, carna di me di di edeb di me dixwend teşbîh teşbîh yanî wilo wilo nizanim cînas û tîbaq û niza çê wilo hebûn di edeb de nema tê bîra min. Cînas û tîbaq wilo yanî ya mana kwîrtir. Îca gelek ji va penda maniya wan yê kwîr hene em nizanin. Yanî carna em manê wan yê wilo şirove dikin wek yanî tê gotin û bi xwe yanî munasebak vê pendê heye heta hatiyê gotin û eciyala tîmê eciyala kirî û heta giyayê me bîkûn munasebak wê yî yanî giring heye. Munasebak wê yî giring heye heya ge wilo çêbûyî. Ev cilê nû zaroka geş dike û kêfxweş dike. Belê. Em em mezin bi cilê nû xwe xwe dibînin. Fema balek bi zaroka. Rast e. Û ji xwe ême miletê me di eydê di eyda de cilê nû li wa dikirin. Gelekî yanî ew xas bû. Tişkî Ya din mamoste Kurd dibêjin ev e gelekî xweş e. Civat li mala Fatê yê, Fatê li mala Xatê yê. Oh. Ya sîdî evaya civat li mala Fatê yê, Fatê jî li gerê yê. Ne li malê yê. Ne li malê yê. Civat li mala Fatê yê, Fatê jî li mala Xatê yê. Li civat li mala Fatê yê, Fatê jî li mala civatê yê. Li civatek din li malê rûnanê me li Nisrdîn xelkê jêr got go go pîreka te gelkî digerin li nav mala yî tim go na ne rast e. Go gi rast baya wê rokê pîrekan bihata mala me jî. Ê ev ev wek mesela jina Mele Nisrdîn e Mele Nasrdîn jina wîna mal rûnedinişt. Îca civat mala Fatê û Fatê jî li civatê yî. Ne li mala Xatê tenê yî. Li civatkê dil mala Xatê yî. Erê. Wilo ya din Kurd dibêjin cot cot. Erê îca yanî em gava em yanî tê kwîr bibin jî yanî bi rastî em yanî hinek jê kwîrbûnê wan tên bîra me hinek jê nayên bîra me em nizanin. Erê. Ya ya din niza deng hat Kurd dibêjin cot li mitriba nayê. Wo mag mitrib cot bikin cot bikin wê kî bigere. Yanî gi cota gi bi halet û cot dakevin ger wê ka ma kî bigere. Yanî mitrib jî û bi îtîbar mitrib aşiq in û te dî ca mitrib dismal û igalê wa û şalkê wana hinek carna me dîtin me got qey şêxê şêxê eşîra ne û miteqa min û çîkin digerin aşiq in digerin li gunda li cem xelkê û gelkî jî wilo wilo yanî yanî izzet nefsa wan jî hebû tevge tevge yanî mitirb mitirb bûn jî û û ne ê ne ê cot bû ne ê gi cot bikirina nikarîbûn cot bikirina wek mesela qerê qereçiya jî qereçî jî gava gi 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 meselen wê kî bigeriya gava gi meselen dew bikilana digo qereçî bise wilo hink yek ser qereçiya jî hebû inu gi qereçî yanî Ji alîkî digo qî wek dibê kîz qîz qereçî nabe xatûn ew jî heye. Na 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 qereçî wextê gava gi pez bihewîne ma ne divê nema bigere. Gava gi qereçî dew dew bikilê û mast çêke û şîr çêke nikarîbû nikarîbû heywan eslen xwedî bikirina ji ber gi divê bigerin. Fe îca cot li mitirba nayê. Li wa nayê ji ber gi divê bigerin. Ma gi bi cot dakevin wê kî bigerin. Rast ne karê wan jî. Ne ne karê wan jî na ne karê her yek yanî ew karê wan wilo bû. Karê wan wilo bû bi rastî. Belê. Ya din Kurd dibêjin cîranê har striyê ber çavê mirov e. Cîranê har striyê ber çavê mirov e. Îca îca evaya li li ana li Elmanya gelkî giring e. Yanî gi cîranê te ji te aciz bibe, şev û rokê di wê te derxin ji wî xanî. Fe îca divê tu li xwe miqate be. Divê tu li xwe miqate be. Îca ême li welatê me gi cîrankî mero har baya yanî bê ya sitar. Wa wê lê bû. Yanî cîranê har wek strî strîk li ber çavê mero be û mero tim jê bitirse. Mero tim jê bitirse gi gi meselen heywanek mero têkeve zadê wî de ya têkeve hewşa wî de ya zarokî mero zaroka wî xê yanî ev cîranê har gelekî mamela wîna zor û zehmet e. Fe fi'len wek strîkî li ber çavê mero ye. Cîranê har. Cîranê har striyê ber çavê mero ye. Ca cîranê baş wek gava di me got cîranê baş yanî divê gi cîran li cîran divê mero cîranê xwe miqate bi wê baş be. Îca gi yek wek har be û tu çiqasî jêr baş be jî û tu melaîket bi xwe jêr bike erd jî û gi har be. Maneta xwe divê tu bar kî. Hel tune ji xeynî barkirinê. Ma a hela wê tu bar ke û tu xwe jê xilas ke. Her ji xwe re cîkî din. Hel ev e. Li vir jî ana wilo ye û zemanê berê ê me jî wilo. Zemanê berê jî yanî cîrantî bes bi rastî cîrantî zemanê berê yanî alemê hurmet jêr digirt. Hurmet jêr digirt ji ana bêtir. Belê. Rast. Ya ya dawî ew jî ew jî li ser cîrana ye. Kurd dibêjin cîranê baş ji xwe re bixwaz ta Xwedê bi te. Wextê gava li ino nesîb e. Yanî cî bixwaz ji xwe re diakê bik. Diakê bik gi cîranê te baş be. Gi te mesela te here xanîkî te here cîkî gi cîranê te baş be. Dieyê ji xwe re bik gi cîranê te baş be. Gi cîranê te baş be Xwedê da te. Lê gi cîranê te pîs be Xwedê ji te stend. Xwedê ji te stend. Gi cîranê te pîs be zehmet e. Zehmet e. Divê te divê yanî îca cîranê baş Xwedê da te. Xwedê yanî dayê. Erê Xwedê dibere ma ji wek ana te got mere ji xwe re dua bike cîranê bere baş. Ka bike cîranê baş çilo yî çilo çawa yî? Cîran dibe cîranê baş ji xwe re bixwaz ta Xwedê bi te. Erê cîranê ji xwe re bixwaz gi cîranê te baş be gi dua bik ji xwe re ino gi cîranê te baş be û Xwedê cîrankî baş bide te bîkûn te cihî tu bi ser ket. Lê gi cîranê me ro ne baş be zehmet tu yanî naqede naqede. Wala rast. Ya sîdî pindê te cê xwe de ne îca her yek jî mana kwîr jêr heye Divê ca mero tê bifikire. Divê mero tê bifikire ge mana wê kwîr jî mero derxe û munaseba wê jî mero derxe. Yanî heya mero karibe bige. Ama yanî wilo ana bi şeklekî mero yanî mero fehm dike jê yanî mefhûm wata wê xuyanî. Mamoste, ji xwe pend bi dawî bûn, gotina te yî dawî ji me re çi ye? Gotina dawî Em spasiya hemû mêvana dikin û çi kesê li me guhdarî kir û em bi hêvî ne ge miletê me guh bide va penda û ji xwe re wek şîretekê pêk bîne. Wek şîretkê pêk bîne ge fêdê sûdê jê bibîne. Fêdê jê bibîne û fêda wê heye. Wextê yek li ser wa bisekin li ser va penda guhdarî kirin û û heger me yanî iştexalîn wilo wilo. Baş e mamoste. Silav û rêz ji te re. Hûn hemû bimînin di xweşiyê de. Gelkî bi xêrê. Ser çavên min. Spas. Selametê ya hela.